Şeş mehînê bû bi çarpiya diçû me ser text kir xew. Ard rabû bi çarpiya çû ket beynê qarişmiş bû. Wê çaxê de wanî ku îşte. Dew heyş salê. Hala hîn binî girê didim îşte. Tiştekî nizane. Binê wê degiş dikim îşte. Zor e hema ane yurekî ye. Tu çito bikî te ciger çet be. Ev binê degiş dikim îşte. Rob rob destê xwe van nên didimê. Nizane nên bixwe. Gurganî xwarina wê sadê cefirdê çayê didimê. Tiştê çîkûte dixwest. Qîmeliya dixwe. Xwarina wê va hersê ne. Wekî tiştekî naxwe. Organî işte yaşantiya wê. Ro her gün banyoyê dikim. Her gün. Meşim ser bîn lê tê. Eynî dimeşi tiştekî nizane. Ama dîsa jî ciger ser navê ke dîne navê tişteke. Aqilê wê tev tune. Sadece tu pê re yanî dest tu berdî ser hev here. Tu ancax wir li ber bî wirganî. Nizane hema na dest xwe êr ki niza bigirî. Tam tersine dikene. Yanî zorek tê dikene wirganiyê. Ewa jî Xwedê ji te dayîna Xwedê, Xwedê urganî te ye. Eyn ser zarê dire min ê çar şeş zarê min e sê keçik sê lawik in va alî wê baş qe ye. Barê wê xar a. Mesela daha ser de dişkinim. Wanê digî bi xwe zana vê vexwin nên bixwin bigerin va tiştekî nizane. Xwedê sebrê dide. Xwedê tew ez nizanim. Ez dibim qey yanê min re melek e lê mêze dikim. Hema tabi kî zarê min ji gilê hez dikin. Kes rokê xwe li xwe xilê teng nake. Yanê hin kente êdî madê me hev dikeve. Kesinlikle mala me tiştê wir tune. Lawo keçik gilê hez dikin, gilê mêze dikin. Wekî wijdanê mere tehemul dikim, a gidin de mere tabi ki mere lê mêze kî. Tabi îsanî wijdanli kanim mêze ke. Hema wijdanê mere tune wî te her xusûsê dizarê xwe jî bîle nika mêze kî. Wa ser wijdanê mere ye. Em hez in em dê işte keşka na jî aqilli bîya mesela keşkê min dike bimbûke ew jî wirganî bûya. Mesela dêm na ke dorxî bîya ser ez ê biçim mala Xwedê hec. Ekin wanî nika biterkînim. Sê keçikê me hene sê lawkê me hene. Lawkekî min Gîrestonê. Mühendisliğê dixwîne. Keşkeka min li Afyonê bûbûk. Ew jî însan qaynax midûrî ye. A keşkeka min jî niha bûbûk Urfê ye. A işte yek va ye. Wa psîkolojî wan baz dixin. Merhemeta wan tune ki. Merhemet hebe tabî kî cîran be tu rê va herêkî însanekî wijdanê merî heba. Mesela kûçikek tu mîze dikî tî tu dê ez herim av bidim ber. Wijdanê merî hebe ser. Yek wijdan tune însan tabî kî her wusî de tune ne. Deger diya tu nikayî bidî. Deger diya pir mezin e. Deger diya kanî bidî. Tu çi qasa bikî jî tîn bi qondî ewa ka diya tune yanî dî ewa sayilmaz yanî. Û pir zor e ta bikî. Merî xwe şîna wan kî mesela zarî meriya dikî tu zarî xwe re çito davranîş bî ewladê te jî te re organî davranîş be. Tu dê bavê xwe re çito rind bî ew ewladê te re eyn organî te re davranîş be. Yanî bira vî mîlet gî zaniwe. Ku tu zarî xwe re rind bî, tu yî davranîş bî zarî te jî tu mesela vat îro bav dî te diketin hala tu qîmetê zanî bî tu yî pê re davranîş bî eyn wa zarî te re ew jî vê hereketê bike. Wek tu çi bikî sewa tê pêşiya te. Dîsa jî dê yanê merî nika ewlada tiştekî bê. Tu nikanî. Tiştekî nekî jî dîsa tê af bidikî. Tu nikanî ewlada tiştekî bê. Nê çekirinê ha. He dîsa carê tenê bê anê tamam e. Merî nika çekî. Qethîn yanê dê bav nika zariya çeke. Zarok ane dê bava çekin ama dê bav nika zariya çeke.